Rabbil alemîn ve selatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Birayên ezîz, xwişkên ezîz, silav û hurmet ji bo we. Pirsgirêkeke nih ev cara yekemîn e li ser rûpela xwe ez bela dikim. Ev mesela han girêdaye bi meseleyê eqîdê ve û bi meseleyê usûlê eqîdê ve û gereke mirov weke em dibêjin ne'rif nuxrij el'erif el'ghethe min es-semîn yani tiştê baş ji nebaş derxin. Ji bo mefahîm mefahîm yecib en tusahhah yani tişt hene gereke saxlem bin. Yani gerek alem alem va tişta zanibin. Heqîqeta wan van tiştê ku em dibêjin em xurafê û decelê û şewazê jê derxin. Mesela me îro birayên ezîz ehlê îmanê li ser mesela cin a. Mesela cin a, cin jî destpêkê de xilîyaqetek ji xilîyaqetê Xuda Ezze we Cel in, wek însana mukellef in bi taetê û bi îbadetê. Başên wan hene û nebaşê wa hene. Mîna me însana bê îman hene, kafir hene. Ê weke wan jî cinê kafir hene, musliman hene, ehlê îmanê hene. Şêx û meşayîxê wan jî hene. Cin û cin jî mukellef in bi îbadetê û delîl jî gotina Rebbil Alemîn, Wema xeleqtul cinne wel înse îlla liyebudûn. Cin jî mukellef in bi rojiyê, bi taetê, bi îmanê, bi pêxembera îmanê, bi Hezretî Muhemmed sallallahu aleyhî wesellem. Cin xiliyaqeta wan a ki berî însan hene. Berî însana bi çendê salan e, Xwedê Teala zanê. Lakin em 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 yanî bê xîlaf û bê guman Em muteekkid in ino cin berî însan e. Wedelîl di Qur'ana Kerîm de Cenabê Rebbil Alemîn bêjê, Wel cane xeleqnahu min qeblu min narî semûm. Ayetê pir in yanî înkara cina, bêje hinek hene înkara cina dikin, înkara cina jî kufr e û ridde ye. Çunku ayetê serîh hene Xwedê Teala dibêje, Wel cane xeleqnahu min qebli semûm, bêjê bi sûretê Rehman, Bismillahirrahmanirrahîm, Xeleqel însane min salsalin kel fexar, Ve xeleqel cane min maricin min nar. Cin jî xiliyaqetek ji xiliyaqeta Xwedê Teala ne. Di vir de gelek însan hene dibêjin ew ê ji me çêtir. Yanî mertebeta çêtir di navbeyna însan û cina de girêdaye gelî bira bi mesela îman û behweriyê ve. Wextê ev cinê han îmanê bi Xweda û Hezretê Muhemmed eleyhîsselatu weselam bînê û Hezretê min pêxembera bînê ew jî birayê me ne diriya îslamê de. Lakin qedr û qîmetê însana, qedr û qîmetê însan û cina girêdayî ye bi tebeîyeta wa ji Xwedê Teala re. Wek Pêxember bijî sallallahu aleyhi we sellem, La fadle li arabiyyin ala a'cemiyyin illa bit-teqwa. Girêdayî ye bi teqwayiyê ve. Xwedê Teala dibêje, Ve leqed kerremna benî Adem. Benî Adem jî Xwedê Teala bi qedr û qîmet kirine ji wan însana, ji însana pêxember hatine. Yanî evê got bêjin ji me çêtir gerek e vê gotina hanakê nebêjin. Ema tirsin vê gotina hat bêjin. Heqîqeta cina gelî musulmana cin çawa ne? Cin Xwedê Teala çêkirina wek Pêxemberê Ekrem eleyhi selatu weselam bêjî El cinnu thelathetu esnafin sinfun yetîrûne lehum ecnihetun yetîrûn Hin cin hene difirin. Yani nikarin quduratine we hene zêdeyî quduratê însanan e. Ev cinê han Pêxember aleyhi selatu weselam behs û qala we kiriye ino beşekî mezin ji wan ji her sê beşê siya difirin yanî karina hezarê kîlometre derbas bikin bifirin Allahu Teala alem belkî di saetekê de belkî kêmî saetekê de. Qismê di duwa beşê duwa ku cenabê Resûlê Ekrem aleyhi selatu weselam behs û qala wan kiriye bêtiye cinnun we qismun heyyatun we kilab. Hin ji wana kê xwe dikine sîmayê kûçika de û sîmayê mera de. Sîmayê kûçika de û sîmayê mera de. Ne heme mirov pisîkê bîne bê eva kûçik bê evna evna cin e ya merekî bîne ev cin e. Yanî halatin hin dikevine teşekkul dibin bi wa. Qismê siya pêxember gotiye cin we cin we sinfun yed'anûne werhelûn. Yanî wek koçer a ji vir dêrin ji cîkî bar dikin çine dera dî. Cin jî mukellef in bi wek me bi îbadetê weke me gotî. Xwarina cina çi ye? Xwarina cina Îmamê Buxarî Xwedê Teala rehma xwe lê ke di sehîhê xwe de jî pêxember gotiye aleyhi selatu weselam etanî wefdu cin Nusaybîn we ni'me el cin ku cinê Nisêbînê hatine ba min. Û Nisîbîn û xwe zanin ku dera li Tirkiya pêxember gotiye û bereketa Xwedê li wa bê. Ev cinî han hat îman bi cenabê Resûlê Ekrem anî eleyhî selatû weselam rabû ji pêxember team team xwastin yanî newekî çeşîtekî sinfekî awakî xwarinê ji pêxember xwastin eleyhî selatû weselam got çi hestiyê hûn bînin hûn înşeallah Xwedê Teala wê wek berê goşt lê vegire hûn ê bixwin. Di rîwayetekê de ku xwarina we hestî ne, hestiyê ku hûn dibînin goşt lê divegerê û xwarina û elefê û êmê ê heywanê we pişkulê pez in. Car din wek berê wek ce û genim lê divegerê û heywanê we dixwin. Heywanê we çawa ne em nizanin. Lakin em teslîm dikin inu ew jî dixwin û vedixwin û tekathur dibûn zêde dibin. Delîlê Ino cin jî dizewicin û diçine cinnetê û diçine cem hûrul îyn. Xwedî Teala dibêje Bismillahirrahmanirrahîm Lem yitmithunne însun qablehum wela can. Bêje hûriyê cinnetê ne însan çûne ber wan û ne cin. Yanî ulemayê tefsîrê bi eva delîleke ino cin jî çine cinnetê û çine cehnemê jî ew jî wek me însana gelê misilmana. Cihê wan ku der e? Cihê cina weke însana li vê erda ha nakêne. Lakin qismekî wan nakê bêjin eşşeyatîn, cinê pîs û şeytan ev nakê tuwalête de ew li huşûş derê xiraba, derê pîs. Ji vê ew kê cenabê Resûlê Ekrem emrî me kiriye îstîazê bi Xwedê Teala wextê em çûne wan cihê tuwalêta em bêjin eûzû billahî minel xibthî wel xebaîth. Ew min el-xubthî wel-xebaîth, el-recsi el-necis, el-şeytan el-recîm. Û bi lingê çep mirov derbasî tualêta bê. Belê qismek ji wana kê ehlî îmanê ne, di camiya de ne, di medresa de ne, di dergeha de ne, li derê teharet in wek însana xaniyê wa hene, ew jî weke me ne. Lakin heyatê wan Allahu Teala e'lem kes nizanê ne weke me ne, em nizanin quduratê wan ne wek quduratê me ne, teşekkul dibin bi sîmayê başa însana jî çêdibin. Cin çime musallat bin ser însana. Bizanin birayê musulman keydê şeytana daîf e. Wedelîl qewluhu teala inne keyde şeytanî kane daîfe. Hetta rîwayeteke sehîh pêxember gotiye salla aleyh we sellem wextê şeytan ew şeyatîn dengê azanê dikin bêje weka baş ber wa derkeve û direvin. Ji azanê his nakin. Ve birê wa ez însanê ez îro ebdê fe Xwedê Teala ev ebdê feqîr di mecala ruqya şer'î û hecamata gelek însanê nesax hatine fedla Xwedê Teala gelek ji wan nakê baş bûne biriya fedla Quranê ewil û sunneta Pêxember aleyhi selatu weselam em bêjin însanê mubtela bê va nexweşiya gerek nakê herin cem va însanê sihrebaz û nivişta çêkin tedawiya xwe bi Quranê kun sunneta Pêxember hecamata ruqya şer'î. Çima ser însana musallet bin? Bizanin evê ku bela xwe însana din ne cinê musulman in. Em bêjin eger cinê musulman ser însana musallet bin halat îstisnaî hene. Meselen aveke germ birjênin yan tiştekî giran bavêjin erdê ev jî bela xwe li wan din. Vêce mirov bielmî Bismillahirrahmanirrahîm. Pêxember aleyhi selatu weselam wek hedîsa Muslim ji bêjê sitru ma beyne a'yunil cinnî wel îns Bismillah. Mirov Rîwayeta Muslîm, Yanî însanê musliman wextê li malê xwe tazî bikê, cilê xwe ji xwe kê, gereke bijî Bismillah, ji ber bir çavê wan nakê û winda bin. Evê got ser wan nakê musellet bin, şeytan wan nakê. Zaten şeytan soz ji Xwedê Teala re daye gotî ez ê bela xwe li însan axim. Alemê wan ne wek alemê me ye. Ew me dibînin, em wan nabînin. Wek Xwedê Teala dibêje, Innehu yerakum huwe we qebîluhu min heythu la terawnehum. Ew cemaeta xwe yanî şeytan û cemaeta xwe me dibînin em wan nakê nabînin. Emrî me Xweda Teala Ezze we îstîazê mirov ser însana musallat bin wextê însan dûrî Xwedê bê. Însan mêja xwe nekê. Însan ne tahir bê. Însan îstihzayê bi Xwedê Teala bikê. Yan însan teamulê bi sihrê re bikê. Mirov xwe biparêzê tiştek weke Quranê wek ruqya şer'î û wek ezkarê şev û rojê û wek ayet li kursî mirov muhefaza nake. Yanî bereketa Xwedê li van ayetê habê. Şêx Ebdulselam Wehîd Balî ji ulemayê Misrê ye. Got haletek hate cem min got mubtela bû bi cina. Got min ser xwend got ê cin peyivî got ya şêx got ez ê derkevim lakin şertekî min heye ez ê kevima laşê te de. Şêx Ebdulselam Wehîd Balî Xwedê jê razî bê got got ji tiştê te were texsîr neke. Got qederekê ma got min gotî heram pêş ne te nehat min gote ê cin ê got peyivî di laşê vê însana ha da got got gote Şêx Ebdulselam Wehîd Balî got ez nikarim got ya şêx ez nikarim ser te musellet bibim. Zanî çima? Got çima? Got îro piştî mêja sibê te deh care gotiye La îlahe îllallah Rabbî wehdehu la şerîke leh lehul mulku we lehul hemdu ala kulli şeyin qedîr. Hetta însan, Pêxember aleyhi selatu weselam gotiye însan wextê were malê bêjî Bismillah, şeytan bêjê îro mana bê xanî û bê cih û bê war. Hûn hatine malê ne bes e tu bê Bismillah, zarokê we bê Bismillah, pêreka te bê Bismillah ji bo wî derbas nebe. Xwarin danîn hûn bêjin Bismillah, şeytan bêjê hûn mana bê xanî û bê cih û bê war û mana bê xwarin jî. Vêca însanê mu'min gereke xwe bi ezkara muhafaze bike. Nexasim ser pîreka musellet bin çunku pîrek nuqteke zeîf bal we heye. Yan dikevine uzrê şehrî de. Uzrê wan xilas jî dibe û ev însana han xwe naşon. Yan di wan uzra de xwe muhefaze nake bi ezkarê şev û rojê. Bê bismillahî xerecna, bismillahî dexelna û raşta bê ştekî bismillah, av rija bê bismillah û derketin bê bismillah. Yanî Xwedê Teala Ezze we Cel me ji cehela nenivîsînê gereke mirov eqîda xwe zanibê. Ino ev kaînatê han, mexlûqatê han ew jî weke me ne mukellef in bi îbadetê, başê wan hene û nebaşê wan hene. Çênabe tu bêjî ê ji me çêtir, ema însanê mu'min gereka ne cahil bê, gereka tim û daîm însanê mu'min xwe muhafeze ke bi ezkar û şev û rojê. Ez dua dikim ji Xwedê Teala Ezze we Cel me bixê ji wan însana ku cahil namînin û ilm û eqîdetê dişopînin. Xwedê Teala me we tev de muhafeze ke ji distê şeytanê cina û şeytanê însana. Xwedê Teala Ezze we Cel Me şaş nekê me bixê ehlê ilm û me'rîfetê. Amîn. Welhemdulillah.